Seyîdxan Sevînç hunermend bi me re ye. Seyîdxan merheba. Ah merheba silav û dem baş. Ah çawan baş e. Mala te ava Seyîdxan. Pir kêfxweş im îro tu mîvanê min î te pêşwazî dikim. Xwezî îmkan hebiya tu li stûdyo bûyayî. İnşallah rojek be qismet em ew derfetê me jî çêbe. Wê çêbe. Ez tenê bînim bîra temaşevanan Seyîdxan ez hinek te bidim naskirin. Belkî tu yê bêjî ya Belê. Tu yê bêjî ya ez ji xwe têm naskirin. Ma çi hewce ye tu min bidî naskirin? Ez hunermendekî meşhûr im. Na na na. Na na estağfurullah. Seyîdxan tê bîra te. Mûça dixwazin wisa ye. Nizanim tê bîra te nayê bîra te carekî min heyraniya xwe ya taybet ji bo te beyan kiribû beriya çend sala. Belê belê min ew tweeta we dîtibû ah û min bersiv jî dabû rast e belê. Ji bo wî yani ez te dişopînim ez te nas dikim û Ecêb kêfa min ji dengê te re tê. Ez bînim bîra temaşevanan ku niha ji Perwariyê, ji Sêrtiyê, niha awayê axaftina Seyîdxan hinekî sempatîk e, hinekî cuda ye. Wextê ku xwe dide naskirin behsa sendromê dike ama ez nabêjim sendrom. Cureyekî sempatîk yê axaftinê ye. Yanî ew jî li gorî wî ye. Tenê naşibe ê xelkê. Em bin tiştek cudahî ye. Erê. Weke nasnameyekî cudayî em bêjin wê baştir belê. Seyîdxan Sevînç wextê diaxife hinekî pêşî zehmetî dikişîne ama di stranbêjiyê de ye wextê ku stranan dibêje tu astengî tune ye. Süper Seyîdxan. Binêre tu çi dibêjî? Te medrese xwendiye. Di lîsê de te dest bi gîtarê kiriye. Albûma xwe ya yekem sala 2020 an de beriya 20 sala te derxistiye. Navê albûma te Belê. Bîr, Bîr. Kurmancî bû ne, Kurdî bû. Belê. Weke bîr, bîra avê û weke bîr, bîra bîra hafiza her du bi hev re girêdayî, kûrahî, her du bîr. Tiştekî ecêb heye. Te medrese jî xwendiye. Belê. Yanî ew çand û kultura ku di medresê de perwerdeyiya medresê bûye perçeyekî kesayetiye te. Ama tiştekî ecêb heye. Belê. Çawa mimkûn e tu ji Melayê Cizrî radibî diçî ta muzîka regae, etno blues, rock. Xêr e tu çawa axwasa Belê. ji derekî qil didî derekî din? Ez ê wê jî bêjim ya bi rastî ez ji mela dûr neketim weke hestên xwe ez hê jî mela ve û çanda edebiyata wêjeya klasîka kurda ya kurdî hê hê jî bi wê girêdayî me ji ber ku min du heb qesîdeyên mela ji xwe min beste kirine lê ew jî bi formê xerbî ne bi formên muzîka klasîk an jî kevneşopiya folklorîka coğrafya me bi muzîka xerbî rojavayê cîhanê min du heb helbestê Melayê Cizîrî jî min beste kirine yek ya Seyda Elî Herîrî yek ya Baba Tahirê Uryan. Ez ne weke hest ji medresê û çanda medresê û ruhiyeta wêjeya klasîka kurda ya kurdî ji mela dûr ketime. Tenê form weke formê muzîkê ez min berê xwe hinek da rojavayê cîhanê lê hestê min hê erdnîgariya me ve û wêjeya me ve girêdayî ye belê. Gelo mimkûn e di nava bernameyê de em ji te beytekî yan jî qesîdeyekê godar bikin ji bo bîranîna zemanên berê? Mimkûn e ne? Belê, belê. Lê tiştek wiha heye, ew awaz awaza min ji ji helbesta qesîde mela re çêkirî ne wek formên qesîdeyên me yê klasîk in. Ha. Wek weke formekî xerbî min çêkiriye ji ber wê min behsa gîtarê kir. Temam e. Îje ev ez pir naxwazim behsa vê awayê axaftina te bikim, navî wî Tourette e. Ne sendroma Tourette dibêjî. Tourette, sendroma Tourette ya bi rastî ne sendromekî axaftinê ye. Gav ez neaxivim jî disa ez wa hereketa çê dikim. Ez neaxivim jî disa ez laşê xwe dilapitînim û wiha a denga derdixim û destê xwe tînim dibim û pozê xwe wiha dikim. Sendromekî nörolojîk e, ji zikmakî dayîk ji dayîkbûnê tê, ji mejî ye û lê dema wekî tu hûn dizanin ez strana dibêjim temamî disekine taybetmendiyekî wiha û taybet jî heye. Seyîd Xan, niha te te lîse xwendiye, te unîversîte xwendiye. Vê sendromê bandor li jiyana te ya mektebê nekiriye? Di nava hevalê te de, di sinifê de? Wextê tu ders çêdikî û di jiyana te ya hunerê de, di jiyana civakî de çi astengiyan derdixe pêşiya te ev rewşa te? Belê, helbet ji xwe ne zor e mirov texmîn bike weke her kes zanê yanî ev sendromek wiha mirov bi vê sendromê û bijî û eger civak vê sendromê nezanê gelek tiştên qirêj û nebaş em dijîn û helbet pêşî jî zarokî dest pê dike ji ber ku zarok xedar in zêde zêde xedar in û kesî efû nakin. Dema ez zarok helbet hevalê min henekê xwe min dikirin. Yani xedar in rehma rehma zaroka tune xedar in belê. Dema dema mektebê dibistanê hevalê min henekê xwe min dikirin û me hevre şer dikir û ez mezin bûm emrê min mezin bû ev têkiliyê min yê jiyanê zêde bû her çû her ez mezin bûm têkiliyê min zêde bû pirsgirêk jî zêde bû. Min nekar êdî êdî min nedikarî ez dersê xwe bixebitim bişixulim û min nedikarî ez rehetî xwe bênim ziman ji ber ku teqî digot belkî dibe ku ez serxweş bim dibe ku min tiştek emilandibe û serê serê min hişê min ne serê min be û ez yekî bi tehlûke me an jî pirsgirêkê min yê psîkolojîk hene ji ber wê carna otobuzan de xelkê zarokê xwe ji ber min dirava didan didan kêlekê wisa ez naxwazim vê dramatîze jî bikim ne ji ber ku dramatîzasyon ez dibêjim û ez rastî êrişa fizîkî jî hatime min lêdan jî ji ber vê sendroma xwe ji gel xwariye û tiştê wisa jî tên serê me û ji mamosteyên xwe min zilm ji mamosteyên xwe yê mektebê jî dîtine. Axirê min got Seyîdxan derdek te heye tu ne hewcê karekî fermî û qirewat û taxim xwekî û herî ser mase û dibêjî Ez ez maaşê xwe bistînim û karê xwe bikim. Derdek te heye û madem ku tu muzîkjenî jî û tu dikarî stranê jî bêjî ser muzîkê bixebite û xwe bîne ziman, çanda xwe ser kurdî û çanda xwe bîne ziman û derdê xwe bîne ziman. Bi rêya muzîkê qadekî ya xwe îfadekirinê li min vebû. Beriya pêşiya min fireh bû. Êdî xelkê ez nas kirim. Wek wek berê êdî pirsgirêkê min zêde tune hinek hinek kêm bûn êdî ez xwe îfade bikim xelk zanin derdê min çi ye zan êdî ez nebînim zanin ez ne ne yekî tehlûke me ez jî wek her kesê mirov im û û di di halê xwe de dijîm û ev hêdî hêdî normalîze bû. Pir şîrîn e. Tedaviya vê heye? Tedawiya elaç heye, derman heye. Piştê piştê eger ku derman feyde nede û bersiva tedawiyê nede mudaxaleya nojdarî cerrahî emeliyat heye ji me jî ji xwe ez wê emeliyatê jî bûm û serê min de pîl heye. Pîl wiha singê min de ye ez daw dibînim. Wiha bi qebl û diçê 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 nava mejiyê min. Ew elektrîk elektrîk dide nava mejî û nava mejî hinek rehet dike. Lê tedawî lê tedawiyekî tu mirov bêjê teqez vê sendromê ji holê rake tune li cîhanê. Ji ber ku DNAya me de heye. Ev weke tenê weke rehetbûnê hinekî sivik bibe barê mirov û hereketê mirov kêm bibe. Tedawî ser vê heye. Yani weke xilasbûnê û xilas bike û ji holê rake tune. Seyîdxan, tu hunermendekî cîhanî yî. Normal, normal ev stranên te, awayê muzîka te di cîhanê de divê deng vedaba. Tekiliya, tekiliya te heye bi Harûn ra, bi Harûn Elkî ra? Belê tekiliya me heye em hev nas dikin. Hev nas dikin têr nake. Ev stran jî qesîdeya Melayê Cizîrî bû min awaz kiribû. Acayîp tiştekî ye ji ber niha di normal ê mîna te ê mîna Harûn Elkî dibê hûn bibin ekîp acîlen hûn biçin festîvalên navnetewî çand û kultura kurdî muzîka kurdî bi cîhanê bidin naskirin acayîp hûn asta cîhanê de ne ji te re bêjim. Spas dikim. Xwezî xwezî ne ez û tenê ez û kek Harûn mamoste Harûn Wiha bana xwezî hemî hunermendê Kurd, stranbêjên Kurd navnetewî li cîhanê bihata naskirin û me her derecê bigirta. Awayê muzîka we cîhanî ye. Zarokên zarokên ez ji we re bêjim gencê Hîndû jî, gencên Çînî jî, yê Amerîkî, Îngilîz, yê Fransî jî dikarin li we godar bikin. Yani ez pir dixwazim vê ekîba we mesela çawa ku me klîbê de temaşe kir li ser sahneyekî bibîn. Sahneyekî navnetewî ji her miletî însan hebe bi sedhezaran. Mimkûn e, çêdibe yani. Hêvî dikim rojekî ew jî çêbe ji bo Kêmasiya we ye. Mezin be Kurda. Kêmasiya we ye. Hêvî dikim rojekî çêbe. Ez hêvîdar im. Hêvîdar im. Ya menajerê we ne menajer in. Ya kesê ku we dibin festîvalan karê xwe baş pêk naynin. Ama rêya we ya dinyayê divê vebe. Ez pir naxwazim li ser vê sendroma te pir bisekinim lê tenê tiştekî mereq dikim. Di cîhanê de ê mîna te zêde hene ê xwedî vê sendromê Seyîdxan? Na ne zêde ne kêm in lê ew ê ew ê heyîn jî zêde ne berçav in ne ser medyayê zêde nayê naskirin lê ser li ser medya civakî Gelek ez nas dikim em hevre ji ber ku ser medya medya civakî em hevre dikevin têkiliyê em hev nas dikin koma me heye li cîhanê niha cîhanê li Brîtanyayê stranbêjekî Îngilîza heye Lewis Capaldi ew zêde navdar e li Ewropa ew jî heman heman sendrom bi re heye û ew jî strana dibêje dema ew jî dibêje ew jî disekinê sendroma ew jî winda dibe ew jî disekinê. Û ne tenê em, kesê xwedî xwedî vê sendromê gava stran dibêjin bê guman yê hemiya disekinê. Wekî dîrokî wekî dîrokî dibên Mozart re ev sendrom hebû. Û niha piyanîstekî li Akademiya Kral Kral Kraliyeta Îngilîzî de heye Nick Van Blues ew jî pê re heye. Şanogerekî Amerîkî heye Dutch Mayo ew jî ev sendrom bi wî re jî heye û futbolgerekî heye Îngilîz bi wî re jî heye. Bi rastî li cîhanê hene û tên naskirin lê hinek erdnîgariya me zêde nayê naskirin. Belê lê Ewropayê dema ez têm Ewropa dema ez têm Brîtanya gelek kes dibên em vê sendromê dizanin wisa bi xerîbî wisa bi biyanî weke vê derê min nanêrin ji ber ku navê sendromê dizanin û ji ber ku ji medyayê û hunermendê wa xwedî vê sendromê hene û tê zanîn hinek hinek dî hişmendiya wa li derbarê vê sendromê de zêdetir e mixabin. Seyîd Xan meriv çawa bike ji bo menajerekî navnetewî bikaribe wisa rêyekî li pêşiya te veke ji bo tu tevlî festîvalê navnetewî bibî yan jî saziyekî cîhanî bikaribe ji te re albûmek derbixe? Mixabin her tişt her tişt bi aborî ve girêdayî ye. Eger komekî weke weke bursxwayekî saziyê me Kurda heba weke sazîtî dewlemendê me dewlemendê me komekî sazî ava bikirina piştgirî bidana hemî hunermendê me stranbêjê me ne be tenê behsa xwe dikim û behsa kek Harûn mamoste Harûn dikim ez dibe ew kêmasiya me hinek heye eger ew hebiya çend hevalên me hene gelek stranên xwe ji dertêxin û bi qelîte û bi cîhanî bi krîterên cîhanî jî lê mixabin nayên guhdarkirin çima nayên guhdarkirin ne ji ku ne ku nexweş in zêde reklama wa danasîna wa nayê çêkirin nikarin ji ber ku derfetek aborî û xurt pêwist e û gelek kes jî nikarin albîmên xwe derxin û belav bikin. Lê tiştek wiha heye gava mirov têkiliya xwe li Ewropa re hinek dî xurt bike û weke weke muzîkê hinek derfet dertên holê dertin pêşiya min mirov dikarê bi wan derfeta feyde ji wan derfeta bibîne. Niha projeyekî li Îspanya heye projeyekî navnetewî ye. Gelek hunermendên cuda weke Kurdistanê, weke Kuba, weke Arjantîn, weke Filistîn, weke Îrlanda hatine vexwendin. Ez jî yekî ji wan me ser navê muzîka Kurdî. Ez ê tevlî wê projeyê bibim û dawiya projeyê jî û fuarekî navnetewî li Îspanya heye ez ê li wir bim piştî du heyv din înşallah. Kengê? Piştî du heyv din mijdarê. Pir baş e. Ev jî. Ev jî tişta tişta we gotî weke derfet û navnetewî hat nasîna navne wek ji bo nasîna navnetewî tiştê derfetek bû û hêdî hêdî çê dibin ez bawer im ê zêdetir jî bibe. Tiştê ez dibêjim pêşî mirov albûmekê derbixe ji saziyekê naskirî ya navnetewî ew albûm dikare belav be. Ha belê belê min niha baş fêm kir. Belê. Hûn zanin cîhana ê ku îngilîzî diaxifin milyon û milyar û nîv însan bi îngilîzî diaxifin. Ev cureyê muzîka te xîtabê wan dike. Ecayîp bi bandor e. Tu kengê amade bî em ji te re bi dengek bi dengê te zindî em amade ne beytek yan qesîdeyek godar bikin. Beytek weke meqamê qesîde. Seyid Xan di navbera beyt û qesîde de firqî çi ye? Beyt ji du rêzika peyda dibe. Herî kêm 33 beyt pêwist in ku bibe qesîdeyek. 33 beyt dema tên cem hev dibe qesîdeyek beyt. Beyt em mesela mînak em em çarîn dinivîsin çar rêzika dema dibe dibe çarîn. Beyt jî du rêzik in. Du rêzik dibe beytek, paşê du rêzik dibe beytek. Wisa 33 beyt û bi temamî jî 66 rêzik dibe qesîdeyek herî kêm. Bandora medresê li ser kesayetiya te çêbû? Helbet, helbet. Weke weke hunerî jî weke hestiyarî hestê min yê kurdewarî û a girêdayiyê çanda min belê helbet çêbû. Ji ber ku dayika min û bavê min û malbata min zêde oldar in û em botî ne, em botî ne û diya min dixwest ez perwerdeya medresê bibînim. Ez şandim medresê û çend sala min perwerde dît, perwerdeya dînî û erebî ya kurdî lê lê kurd dersên me li temamî bi kurdî bûn. Me ne bi erebî an jî tirkî me ders dît, me kurdî ders dît. Ne wek ne wek ji qewlê tirka Quran qursiyê diyanetê ne wisa. Ya me Ana medresê medreseyên kevin ên li Kurdistanê hene vaya cureyekê perwerdeyê ye, pergalekî perwerdeyê bi kurdî ye û tê de ne tenê ne tenê dersên olî hene her wiha li ser rabûn, rûniştin, terbiye, urf, edet, li ser dîrokê, li ser fezayê, li ser xwezayê perwerde heye. Îja sibê du sibe serê me bikeve belayê, melayê me kêm bin, wê demê em tên cem te Seyîdxan. Tu yê ji me re waz dî û tu yê pêşiya me li mêşikî, rast e? Walla camer min re malbata min ji min re henekî bin bin nîv mela. Ez dibêm walla nîv ne nîv mela çarik mela ye. Tamam. Yan ne nîv mela ye çarik mela. Tu li Stenbolê dijî, li Kurdistanê dijî, li ku derê? Belê ez Stenbolê me lê gelek caran ez têm Ewropa şeş heyva heft heyva caran dimînim. Salê herî kêm pênc heyva ez milê Ewropa disekinim û dîsa têm Tirkiye û Kurdistanê û ji bo konserên xwe û ji bo xebatên xwe yê hunerî. Temam. Tu kengî amade bî hema ji me re tiştekî bi dengê xwe xwezayî tiştek bêje ji kerema xwe re. Seyîd Xan ji te re bêjim gelek peyam ji min re tên dibêjin em pir ketine bin tesîra Seyîd Xan me pir jî hez kiriye û hêjmara heyranên te zêde bûne ji te re bêjim. Mala we hemî ava gelek silav û hezkirin ji bo hemî dost û hevalan. Deng te gelo? Deng baş e kerem ke. Em beytekî ji mele ji melê bêjin. Qesîdeyek. Erê. Îro ji derba xençerê lazim bi pişanî mela. Îro ji derba xençerê lazim bi şanî mela. Teşbîhê zulfa dîlberê zanim perîşanî mela. Teşbîha zulfa dîlberê zanim perîşanî mela. Zanim perîşanî ji dil bêhed bêşanî ji dil. Zanim perîşanî ji dil bêhed bêşanî ji dil. Teşbîhê biryanî ji dil billeh me însanî mela. Teşbîhê biryanî ji dir Billah ne însanî mela. Billah çita ademî Yekser dibim yek alemî. Billah çita ademî Yekser dibim yek alemî. Deryayê qaf û qelzemî Yan çerxi gerdanî mela. Deryayê qaf û qelzemî Yan çerxi gerdanî mela. Îro ji derba xençerê lazim bêşanî mela. Îro ji derba xençerê lazim bêşanî mela. Teşbîhê zulfa dilberê nanim perîşanî mela. Teşbîhê zulfa dilberê zanim perîşanî mela. Spas. Kawa Urmiye, Kawa Urmiye silavê xwe taybet ji te re dişîne. Ser sera û ser çava ez jî silavê xwe taybet jê re dişînim. Seyîd Xan tu bawer dikî meriv naxwaze xilas be. Min digot qey bila xilas nebe heta sibê. Çiqas xweş nivîsîye. Ava bi rastî ez jî gelek şanaz û kêfxweş im ku ez bûm mêvanê bernama we û ev bernama wisa xweşik û bi dilgermî we amade kirî mala we ava. Em ê bidomînin. Ev ne cara dawî ye ama televîzyona me kanala me tim ji te re vekiriye. Kengê albûma te derket, kengê te klîbek amade kiriye ez dixwazim pêşî di kanala me de were weşandin klîba te. Tu çend niha carê klîbek çêdikî normal çawa ye ew peryoda xebata te? Heta niha min 21 stran çêkirine di nava 5 salan de dibe çiqas texmînî salê salê yek du sê dora dora vê hejmarê ez single dertêxim lê du sala sê sala carekî jî weke albûm temamî ji heşt strana pêk tê ez dertêxim lê ve saleke sala dawî ve saleke min tenê yek stran derxist ew jî perwaz ew ku bi serê bernameyê we weşandî min ew derxist ve salekê de. Pir kêm e. Kêm e. Salê salê du single kêm e. Belê lê Belê mixabin ez jî em jî zanin kêm e û xwedî derfet heva zêdetir ne ku ne ku em naafirînin ne ku em naxebitin ya rastî em diafirînin û dixebitin jî lê hinek derfetê me yên jiyanî weke aborî carna derdikevin û Seyîdxan xira dibin. Ev du care tu behsa şertên aborî dikî tu hunermendî Tu nikarî debara xwe bikî û pere qezenç kî ji vî xebata xwe gelo? Belê belê va du cara behs dikim ji ber ku ne tenê ez hûn ji kîjan stranbêjên Kurd bipirsin hûn bêjin îro pirsgirêka we ya herî zêde derbarê hunerê de çi ye teqez wê bêjin xwezî Xwedî ma derfetên avakirina, afirandina hunerê ya me zêdetir baş. Ber ku gelek heval hevalên me yê Kurd û Kurdewar, welatparêz û di vê rêya muzîka Kurdî de ket dayîn ji ber ku halê wan, rewşa wan tenê têra muzîkê nake, diçin karê dî de dixebitin. Hinek hevalê me li ez naxwazim nav bidim ji ber ku navdayîn ne tiştek baş e. Li Ewropa hinek hevalê me yê stranbêj û tên naskirin jî diçin garsontî dikin an jî şofirtiya şofirtiya taksî dikin. Li Kurdistanê jî heman pirsgirêk heye. Ez kî re diaxivim ez dibêm çim keko çima em ez zêdetir ti bala xwe nadin ser muzîkê dibê kek Seyîdxan wallah rewşa rewşa jiyanê ev e. Tenê bi rêya muzîkê Em ez nikarim debara xwe ya jiyanê bikim. Mecbûr ez jî em jî bala xwe didin ser karê din û dema em bala xwe didin ser karê din û em nika êdî zêde huner biafirînin wa wa tiştek derdorê xwe dizivirê dizivirê tê heman cihê ji ber wê ew tişta min serî de gotî eger derfetên me weke sazîtî. Dewletmendê me komeleyek ava kiribana ji bo hunerê û ev bawerim tu hunermendê me yê Kurd ev pirsgirêk nedijiyan. Seyîdxan tiştekî pir balkêş e tu dibêjî ev 35 40 sal e li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyê pergaleke hunerî çêbûye, Navenda Çanda Mezopotamya çêbûye, enstîtuyên Kurdî hene. Çawa piyaseyekê muzîkê çênebûye, miletê me li Bakurê Kurdistanê li her derê li her derê 50 milyon Kurdistanî hene, çawa nikare hunermendê xwe xwedî bikin, ewqas li wan godar dikin. Miletekî ewqasa hezkiriyê muzîkê, hezkiriyê dengbêjê, nikarin çar hunermendê xwe xwedî bikin. Mero rewşê çawa dikare îzah bike? Çi yê kêmasiya me? Belê belê dengbêjê dengbêjê herî xurt û tê qebûlkirin û li ser rê rûyê dinê di warê dengbêjiyê de kesê ku herî xurt û baş kî bû hûn jî zanin Şakiro. Şakiro Şakiro hunermendê qedirbilind ji tene ji tenêbûnê û di feqîrtiyê de jiyana xwe ji dest da. Û dawiya jiyana xwe de jî û gelek dilşikestî û dibêje û tênê ziman dibê ez ji van kesa ew kesên derdorê wî û lê xwedî derneketîn û ew hiştîn nava wî feqîrtiyê de û dilê xwe weke dilşikestî va hestê xwe tênê ziman. Yekî wekî Şakiro jî me nekarî mixabin em lê xwedî derkevin û nava feqîrtiyê û tunebûnê de jiyana xwe dest da. Ez pirsa we gotî wiha ez dibêjim saziyê me yê hunerê hene û xurt in jî mala we hezar car ava wekî mekeme mekeme gelek ked da gelek berxwe da ked da ser hunera kurdî lê mixabin hinek zehmetî û zilm û zordarî jî mekeme dîtin û nekarî wek berê xurt û tev bigere û derfetê wî hatin şikandin û şert û mer Seyîd Xan ez gelek spas dikim. Pir kêfxweş bûm bi vê hevpeyvîna me. Wexta ku ji me re hatiye veqetandin bi dawî bû em bi em bi stranekî te xatir li ji temaşevanan dixwazin. Ama ez dibêjim bila ev tevlîbûna te ya dawî nebe. Em ê bi hevala re biaxivin dem bi dem ez pir dixwazim li vê derê tu mîvan bî û em li te godar bikin em hinek bi riya te li hunera kurdî godar bikin. Xat mala te ava Seyîd Xan her hebî. Ya we ava ez gelek kêfxweş bûm ser çi ava.